Jin jiyan e, jin hebûn e, jin afirînera jiyanê ye. Bi heyecan û coşa heştê Adarê dema xweş be bînerê me yê hêja û ezîz careke din bi dosyekî nû em hev ne. Bînerê me yê hêja û temaşevanê me yê ezîz dosya me îroj hemî dosyê me dîtir cudatir e. Di dosya xwe îro de em ê helwest û nerînê mêran di salvegera heştê Adarê de her wiha ji bo vê rojê nerîna wa çi ye em ê bi hev re di dosya xwe îro de nas bikin. Ji niha ve heştê Adarê li we tevan pîroz dikim her wiha hêvîdar im ku bi demeke xweş di dosya xwe îro de derbas bikin. Belê temaşevanê me yê hêja di nava gera me de em rastî hevalê xwe Delîl hatin. Hevalê me Delîl ji bo heştê Adarê çi dibêje hinek pirsê me yê dîtir jî hene. Em destpêkê bêjin ê tu bi xêr hatî tu çawa yî? Sabê hûn jî bi xêr hatin. Ji xwe di serî de heştê Adarê li we, li tevaya jinên Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û yê cîhanê bi tevayî pîroz bê. Belê Delîl gelek spas dikin. Em vê pirsê ji te bikin. Te dît dosya me jî bi boneya heştê Adarê di nerîna te de wek kesayet zilam çiqas ketine wê ferqa desthilatdarî û îqtîdara xwe li ser jin de. Em destpêkê nerîna te di vê derbarê de nas bikin. Ana ji xwe di seranserê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de doza jinê wek roleke pêşeng lîst di vê derê de. Yanî ne pêşeng tenê di birêvebirina şoreşê de, di guhertina civakê û hişmendiya civakê de roleke pêşeng lîst. Em dikarin bêjin li kêleka wê mêr sekinî bûn, ne em bêjin ew dabûn pêş. Yanî ferqe gelekî mezin e. Gava ku em bêjin jin bi xwe pêşengtiya şoreşa xwe kir û şoreşa gelê xwe kir. Helbet cudabûna wê ji şoreşên din ên berî wan e gelekî heye. Li gor wê jî bandorek wê li ser civakê hat kirin. Dikarîbû bi civakê bidê nasîn ku êdî doza jinê dozeke sereke ye, gerek guhartina civakê û çareserkirina pirsgirêkên civakê gerek ji doza jinê dest pê bike. Dikarîbû vê bi wan bidê qebûlkirin. Em bêjin meselen ji Şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwe çêbû heya niha 12 sala de guhertinek heyanî astekê çêbû, astek baş em dikarin binirxînin gor vê. Lê em nabêjin ku civak bi temamî hat guhertin, em nabêjin ku ew pirsgirêk tune ne. Hişmendiya zilam ji ber ne hişmendiyeke ku em bêjin salek, du, du, deh, 20 e. Bi hezarê salan e. Yanî hişmendiyeke ketiye em bêjin di hişê binî yê mirov de. Ji bo derbasî nislekî jî bûye. Rast e. Li gor wê guhartina wê jê re divê. Lê em dikarin bêjin wek bêjin hîmê destpêkê hatin danîn. Êdî mêr dikarîbû vê meselê bifikirê. Êdî va tiştek heye yanî gerek guhartinek cem bi çê bibê. Ê ev bi rastî niha hatiye çêkirin. Lê em nikarin bêjin bi temamî civak hatiye guhertin, em bêjin 100% pirsgirêkê navbera jin û mêr de yan jî ew desthilatdariya zilam nemaye, ev di vir de em ê şaş bin. Belê, li hemberî vê yekê ku te anî li ser ziman pêwîstiyek çawa heye? Yanî tekoşînek çawa gerek e were meşandin heya ku ev ji kokê were rakirin? Anha ji xwe di serî de Yanî tekoşîna jin divê wê berdewam bê. Wextê ku tekoşîna jin berdewam bê helbet wê bandorê bike. Çawa bandorek îro kiriye niha û salê pêşiya me wê helbet wê guhertina bêtir çêbike. Ev yek. Di du ev rol dikeve ser milê zilam bi xwe de jî. Yanî ew bi xwe êdî gerek nas ke. Ku ev doz gerek were çareserkirin di hişmendiya xwe de gerek biguherê. Gerek êdî bi çavekî din li jinê binerê ne weke tişt lê binerê. Weke em bêjin weke hebûnekê lê binerê. Hebûneke ku heyanî mêr bi xwe jî bê wê nikarê bimînê. Yanî gotineke erebî jî heye, El-mer'a nisful mujtema we turabbî en-nisfel axer. Belê ji xwe min gotina xwe de me ev anî. Yanî bê jin Mêr jî tu wata wî tune ye. Ji bo wê gerek wateya herî mezin ya jinê be. Ew rola pêşeng ku çawa destpêka dîrokê de lîstiye, gerek îro jî ew hebe. Gerek mêr bi vê rolê rabe, xwe jî biguherê û derdora xwe jî biguherê. Belê gelek spas dikim rastî em kêfxweş dibin dema ku em derînên wisa ji we guhdarî dikin. Axaftineke te hebe yan jî dawiyê de tu dixwazî tiştekî bêjî kerem ke. Di dawiyê de dîsa ez pîroz dikim rastî ev tekoşîna jinê ku heta niha ne tekoşîneke em bêjin siyasî hatiye dayîn, tekoşîneke bi xwînê hat dayîn bi rastî. Em vê tekoşînê pîroz dikin. Helbet bi birêzdarî em li berê disekirin li hember. Şehadetên jin ku çêbûne li beramber we bejna xwe ditewînin dîsa heştê adarê li we jî û tevaya jinan pîroz dikin. Gelek spas. Saet xweş. Sabî. Te re bin. Belê temaşevan û bînerê me ezîz hîn gera me dewam dike niha jî em li qay ciwanekî bûne em bi hev re wî nas bikin her wiha helwesta wî ji bo heştê adarê jî çi ye em destpêkê wî nas bikin destpêkê ji bo te dem baş em te nas bikin. Dem baş Serçava navê min Dilyar e ji bajarê Amûdê me. Serçava Dilyar belê Dilyar destpêkê em ji te bipirsin Bi nêzîkbûna heştê Adarê dest pê kir vê rojê li kî pîroz kir û ji bo vê rojê bi taybetî tu çi dibêjî? Em wek ji bo bûneya roja heştê Adarê em li hemû jinên cîhanê pîroz dikin, bi taybet jinên qehreman, jinên dayikên şehîda, dayika xwe ez pîroz û mibarek dikim û bi hêvî me salek pîroz bi ji bo Rêberê Gelê Kurd. Salek azad be ji bo jinên cîhanê tevahî. Belê gelek spas. Belê Dilyar te di nava xaftinê xwe de got ji Rêber Abdullah Ocalan. Ji xwe Rêber Abdullah Ocalan di nava parêznameyê xwe de gelekî behsa em bibêjin hevjiyana azad, sîstema hevserokatî bi taybetî li vir li herêmê yê Bakur Rojhilatê Sûriye. Piştî Şoreşa Rojava ku bi Şoreşa Jin tê naskirin ku di vir de sîstema hevserokatî hate meşandin, destpêkê wek mêr ev sîstem çiqas li gel wan hat qebûlkirin û çiqasî hat rûniştandin? Ji xwe yanî ji destpêka Şoreşa Rojava de ji xwe bi fikr û felsefeya Rêber Apo ku di perazmeya a sêyemîn de qala mafê jinê kiriye û tê de anî ziman yanî heta astekê di nava rêveberiya xweser de karê hevalên jin û mêr wek hevbeşî di orta wan de çêbû. Em bêjin ew hişmendiya a tundî a desthilatdar hêdî hêdî ji nav civakê tê rakirin, lê hîna jî ew hişmendî di nava mêjiyê mêrê desthilat ve heye. Yanî em bêjin bandora wê heta astekê li ser azadiya jinê hîn tê kirin. Yanî hêdî hêdî ew ew tundî wê bê rakirin, wê jin mafê xwe hêdî hêdî di nava rêveberiyê de pêk tîne. Ji ber ku weke Rêber Apo dibêje ger jin neyê azadkirin êdî jiyana azad nayê bidestxistin. Demek divê ku em ji jinê, ji mafê jinê dest pê bikin, em hevjiyana azad dest pê bikin, em nas bikin bê mafê jinê çi ye, mafê zilam çi ye. Li vê dekê gava ku hevjiyana azad di navbera Kesê mêr û jin de were çêkirin, demek em di welatekî azad de mê jiyan bikin. Lê dema ku desthilatdarî û tundî hîn li ser jinê were kirin, demek em ê timî aloziyê di nava vê sîstemê de bibînin. Ji xwe xwaneyê yanî hatiye berçavkirin rola jinê di rêveberiya civakê de hîn tê xuyakirin û xuya dike yanî karê jinê çi ye, çawa ye, çawa dikare Vê rêk û rêbazî bi rê ve bibe çawa hêza jinê di avakbûna civakê de xuya dike, ji xwe jî ev ji ji fikir û felsefeya Rêber Apo rêz û silavê me jê re hene û em hêvî dikin sala azadiyê ji bo Serokê me be û sala azadiya hemû Rojhilata Navîn û Rojavayê Kurdistanê be û spas ji bo we. Belê Dilyar te di nava xaftinê xwe de got ku hîn ew zilamên desthilatdar ku hîn ew zihniyet di serê wan de heye. Eceba di nerîna te de tekoşîneke çawa pêwîst e were meşandin heya ku ev ji serê wan were rakirin? Ev yek di riya perwerdê de tê xuyakirin. Divê her kes di nava perwerdê re bê derbaskirin. Ji xwe paraznameyê serokatî hene. Divê her kes bixwîne, nas bike bê maf çawa tê dayîn, çawa mafê jinê heye. Çawa rola jinê di rêveberiya civakê de heye, divê ev yek di riya perwerdê de bê kirin û bi hêvî me her kes yanî her kes derbasî perwerdê bi qadê perwerdê îro li Rojavayê Bakurê Kurdistanê berfireh bûye. Yanî çiqasî di paraznameyê serokatî were xwendin, dêmek li vê dekê fikr û felsefeya serokatî jî tê belakirin û armanc jî tê bidestxistin, ger her kes derbasî perwerdê bibe wê ev yek bê çareserkirin. Belê gelek spas dikin saet xweş. Spas çawa. Berî hemû tiştî em dibêjin jin jiyana azadî û em pîroz dikin heştê adarê li jinê li tevayê cîhanê û mal bê jinet yanî nabê tiştek yanî mala ku jin tê de nebê ew mal dikarê bêjê bilind kikiya dikarê bêjê şikestiya fa jin tişkê herî esas e. Û jin ne îro ji kevn de jî jin tişkî herî muhim e. Heta mesen hedîs ne pêxember aleyhî selatû selam ser va tişte heye dibêje istewsû bin nîsaa xeyran. Fa îzen em kezlam. Em dibînin jin bi fikr û felsefa Serok Apo jin gihaye astekê tişkî herî xweş, tişkî herî serkeftî û jin cihê xwe di civakê de digirê. Em dikarin bêjin bê jin nîvê mujtema ne nîvê dî jî ye. Îno jin weke dibêjê ev zilamê ku niha bixwazê ka silta ser jinê bînê ew zilam jî ne di rêya jinê de bê nikarê bigihê wê astê jî. Feîzen em dikarin bêjin jin hemû tişt e. Jin di mujtema de hemû tişt e. Jin berî bê jinê tiştek nabê. Heta yeke dî em karin bêjin heta Pêxember aleyhi selatu selam wextê ku kete ber mirê de dibêje rifqen bil qawerîr. Yanî di luxeta erebî re dibêjin dibê şebbeha el mer'a bil qarûre. Qarûra jî tişkî çi ye? Cameke wilo gelkî tenke wê ji sê te de bikevê wê şikehê wê tesîr lê bê wê şikehê. Yanî divê wil qasî wiha jinê hebê. Feîzen jin esas e. Divê em jinê weke dibêjê esas bîn û em guhdar bin çilo zilam guhdarê xwe bêhtir guhdarê jinê bî. Lê ino bêjin zilam nikarî tiştekî bike û serkeftin ji we re. Gelek spas. Ser çavê ya ehle û sehla. Ez Nesîm Mirad şîniyê bajarê Tirbespiyê. Îro roj roj em nêzîkî heştê Azarê dibin. Bi rastî heştê Azarê rojeke gelekî giring e, gelekî yanî şahîke gelekî mezin e. Di wê rojê de yanî pîrozbahî em digihînin ser asta jina Kurd û ser asta jina Rojhilata Navîn û ser asta cîhanê jî kê em jinê pîroz dikin di vê rojê de. Wekî ku roj roj derbas bin yanî ev rojê henê rojeke gelekî girîng de dîroka cîhanê de jî kê û dîroka jinê de jî kê û dîroka zilam de jî kê. Em wekî milet em dijîn em îro ro bi ro em em yanî em şoreş dibînin şoreşa bi taybetî şoreş şoreşê jinê ne ê di Rojhilata Navîn de. Wekî zihniyeta zilam roj bi roj dixwestin jinê ji wataya wê derxin û vegerînin zihniyeta zilam vegerînin bin desthilatiya bin desthilatdariya zilam. Ji bo wêna em piştgiriya şoreşa jinê dikin û em li gel şoreş em ji gel jinê sekinin di şoreşa xwe de. Wekî berî niha dihate gotin dihate gotin li pişt mirovekî peya bilind û li pişt proje mirovekî zana jineke zana heye. Lê li vê vê carê em dibêjin li pişt jineke zana û li pişt jineke şoreşger zilamekî zana û zilamekî jîr heye ku piştgiriya wê dike ji bo ku Ji bo ku bigihê armanca xwe û bigihê azadiya xwe ji ber ku azadiya wê girêdaye bi azadiya civatê hemî. Ji ber wêna em piştgiriya jinê dikin û em pîrozbahiyê digihêne wêna û em dibêjin wekî zilam, wekî çi mirovekî ku dijî ser vê cîhanê em piştgiriya wê jina ku şoreş dike ku bigihê asta azadiya xwe û azadiya xwe bi dest bixê û em bi ser bikevin em jiyaneke wek hevî. Jiyaneke yanî jiyaneke wek hevî jiyaneke musawî. Ji ber wê na em piştgiriya wê şoreşa wê dikin û em piştgiriya azadiya jinê dikin û em dibêjin di bin slogana serokatî de ya ku hilda ya ku niha wataya wê na wa ku niha şoreşa Rojhilata Navîn pê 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 dikevê ew şoreş ew ew slogana ku digot Jin jiyan azadî em di bin wê sloganê de kar dikin û em ê bi ser bikevin û em ê piştgiriya jinê bikin û em ê înşallah bigihina azadiya civatê hemî di bin azadiya di bin armanca ku em bigihinê de ya azadiya jinê jin jiyan azadî. Sax bê ser çavan. Belê temaşevanê me yî hêja em li vir gihiştin dawiya dosya xwe. Careke din em heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî li we tevan pîroz dikin. Heya em careke din bi dosyekî nû em ê bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de.